Temaşevanên hêja li ser vê mijarê û binpêkirinên li Efrînê çêdibin ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her wiha nivîskar û rojnamevan Can Kurd. De hûn her du bi xêr hatin. Di destpêkê de ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku li vir li stûdyo bi me re amade ye mamoste Ednan. Mamoste Ednan dema te baş be tu bi xêr hatî. Dixwazin bêhtir bizanibin nivîsgeha ku niha li Efrînê yan jî komîteya ku hatiye damezrandin ji bo ku bi erebî jê re dibêjin Reddul Mezalim ev ê ku kar li ser tê kirin ji bo vegerandina mafan. Ev çi nivîsgeh e li ku derê hatiye vekirin bêhtir çawa karê xwe dike heta çi astê wê pabendî wê nivîsgehê bibin yanî çekdarên ku li Efrînê wê çawa pabendî bi wê yekê bibin. Spas ji te re û ji mêvanê te re û ji hemî te paşevan û guhdarên arkê re û her ji kadrê arkê re hemiya re. Ez dibêjim ana Efrîn di şerekî de, şerekî îqtîsadî ye. Ji ber Efrînê zengîn in bi mûsimê xwe lê mûsima herî giran mûsima zeytûn e, naskirî bi darê zeytûnê û bi zeyta xwe. Îro Efrîn 24 saeta xew lê tune. Ji ber bi sibê bi rû Xwediyê milk derin zeytûnê xwe diçinin. Wek dizîkê dikin. Yanî derin zeytûnê xwe hema didizin. Çi gondin malê xwe xwedanê wan in. Bi şev jî ev xelkê awirde hatiye Efrînê ewana jî bi şev heta sibê derin diçinin milkê xelkê. Yanî her berdewama ana ez ji malê têm tewasulê min bi Efrîn re hebû her berdewama û bi pir û derin ne bes diçinin dişkînin daran. Dişkînin ema wan jî çi kanî bidiz yabaniya. Yanî Xwediyê mêl dibê em malê xwe didizin me çi hanî ji xwe re ew ê me ye û ew ê bi şev jî derin didizin ew jî çi kanî ji xwe re bidizîne ew ê wan e. Yanî guneh e keda cûtara cûtarê di Efrîn ê du sala îro li ber linga dere yanî bi heqîqet ev e û yanî ez bawer im. Ev nivîsgehên ku hatine vekirin yan jî komîteyên ku hatine damezrandin bê wate ne, bê nikarin karekî bikin ji bo cûtkarên Efrînê. Berî giştkî ana çûndina Nasir el Herîrî çûndina Efrînê gerek ne bi tenê biçûya eger êkê mişkila Efrînê hel bikira. Eger êkê biçûya yanî Reddil Mezalim li Efrîn çêkira bi navê ew lê dikin Reddil Mezalim ew gilîkî kes herê vekê ez dibêm ew gilina ew erebê herin ji ber xwe bi xwe hewê li hev digilikin. Ew kesê Kurd narê Reddil Mezalim cem wana ji ber zanin ve nagerinin. Ji ber zanin Nasir el Herîrî Ti hêz û ti qeweta xwe li ser wa çetena tune. Yanî nikane şûra xwe bi cih bîne. Ev hebî, ev qerarek hebî di nêvberê Meclis Wetenî û Îtîlaf de her du bi hevdu re kanibin herin li Efrînê, li Serê Kaniyê, li Girê Spî ev mekatibê Reddil Mezalê min giçiye mekatibin bi hevdu re muşterek vekin. Ê kanî Meclis Wetenî temam. Ma bila mamoste Nûrî Birîmo Bûçarû li Efrînê ba, bila Ebdurehman Apo li Efrînê ba, bila ez li Efrînê ba ma ma Nasr el Herîrî bila xeyo xelkê Efrînê bi rixmî û em Efrînî em dibên dibe em bi xwe li xwe xwedî derkevin. Lê ema bila ji îtîlaf naîbê xwe Ebdulhekîm Beşar bi xwe re biriba Efrînê. Bila yekî Kurd jî li kêlek xwe xistiba û biçe Efrînê bûkta em Reddil Mezalêm çêkin. Ne Nasr el Herîrî bi tenê dere ti Reddil Mezalêm çênabin. Û ez bawer im ew Reddil Mezalêm jî ji wana re yanî ew Ereb ê herin li hevdu xwe bi xwe gilî bikin li ser kî çi bidizê. Belê. Ev Baş e li gel me bimîne Mamoste Adnan. Mamoste Can Kurd tu jî tu bi xêr hatî. Eger tu dengî min dikî ez ê pirsa xwe arasteyê bikim. Mebest çi ye ku Nasr el-Herîrî di vê demê de seredana Efrînê kir? Beriya demekê, beriya heyvekê raportek der mafê Binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin ji aliyê Netewên Yekgirtî ve hatibû belavkirin û derxistin. Hûn seredana Nasir El Herîrî Serokê Îtîlafê ji bo Efrînê û derxistina yan jî bersivdana vê raportê hûn çawa bi hevdu ve gêr didin? Berê her tiştkî dilovaniya Xwedê li hemî miriyên, kuştiyên, windabûyên miletê me bin ku di bin di saya Va dagirkerina dewleta Tirkî de ji Efrînê û herêmên din ên Rojavayê Kurdistanê re Xwedê dilovaniya xwe li wan hemiya bike û ser çava ser sera Kek Ednan tiştekî baş got ez dikarim vê tenê lê zêde bikim ku boçi ev Reddul Mezalim li hemî Sûriye çênebûye tenê li Efrîn ji ber ku raporekî taybet li ser Wa întîhakatê ku tên kirin li herêmê deng da, li dinyayê deng da û Nasr el Herîrî û êd li paş Nasr el Herîrî ji wê yekê tirsîne. Ev yek. Yê dudiyê. Yanî wê çawa yek red el mezalim bike bi xwe jî zalim e, bi xwe jî Nesr el Herîrî dijatiya miletê Kurd dike bi aşkereyî. Yani wê çawa here mezalima vegerînê û bi xwe zalim e. Yani ev tişta nakeve serê me. Êdin dibêjin herêmên herêma Efrînê hatiye rizgarkirin. Ê baş e bo çi bîroyekî îtîlafê ya Encûmenên Niştimanî Kurdî li Efrînê tune ye. Bo çi komîteyekî navnetewî li wir tune ye. Bo çi saziyekî mafên mirova û piştgiriyê însanî li herêmê tune ye. Yani herêma Efrînê wek Rohînga li li Myanmar tê talankirin. Lîste li pîşê min e bi hezara însan hatî girtin, bi seda însan hatî kuştin, hatin îşkencekirin. Yanî gelek lîstekî me re jê ditirsên tiştê ku li Efrînê dibe û mixabin tevgera Kurdî, Encumena Netewî Kurdî jî heta nahîn di wê baweriyê de ye ku bi rêya Edwekî Nesr El Herîrî karibe maf û hiqûqê xelkê vegerînê. Ev tişta nakeve serê min û divê em zêdetir biştînin li Ewropa, li Cinêfê, li Washingtonê, li li Brukselê, li her derekê rê xebatikî gelê me ku ev tişta zêdetir bê xuyakirin wê binzûr bibin ku ne tenê biçin Efrînê komîtiya çêbikin wê binzûr bibin ji Tirka bixwazin ku leşkerê xwe û nandûzê xwe ji herêmê bikişînin. Baş e mamosta can em ê behsa çareseriyê bikin lê niha mijara me bêhtir li ser vê komîteya ku hatiye damezrandin. Heta çi astê û çi qonaxekê çekdarên ku li Efrînê wê pabendî bi van biryaran bibin û mafê Kurdên ku li wê derê mane wê ji wan re werin vegerandin. Dizane birê me evana berî ku hêriş Efrînê bikin dûra 24 mela û şêxên Ereba yên ku berpirsin di van hêzên hêriş kirine ser Efrînê de gelekî berpirsin û gotina wan tê bihîstin serekê dadgehan e ya fetwa didin ya bi hev re 24 şêxa fetwakî şer'î derxistine bi talankirinê li herêma Efrînê. Eger ev fetwa neyê guhartin wan haşa çekdarên ku hinek wekî dewara hene wek kera hene tiştkî fêm nakin li dinyayê bi wa şêxit xwe bawerine heta niha jî li gor wê ji xwe re helal dikin. Birîna zeytûnê di xelkê, sûtandina malê di xelkê, zebkirina her tiştkî ji xwe re helal dikin, dibê şêxê me fetwa dayî. De fermo bila Nesr el Herîrî karibê ji wan bixwaze fetwakî muakis derxînê ku van fesaîlê ku tew bi îtîlafê bawer nakin, bi şêxit xwe bawer dikin, belkî ji wê tiştî hinekî kêmtir Yani diziyê dikin hem hinekî kêmtir diziyê bikin. Kuştinê dikin hinekî kêmtir kuştinê bikin. Ev tişta jî nebûye. Yani ew fetwa bûye sebebekî mezin sebebê ku ev insana talan dikin. Belê. Herêmekî talan dikin wek wek welatek welatekî muşrika welatekî kafira wilo ketin nav milet. Baş. Mamoste Adnan ez ê dîsa vegerim cem te. Piştî ku Serokê Îtîlafê seredana Efrînê kir, yanî xelkê Efrînê jêderan ji me re tekez kirin ku her wiha Rêxistina Mafê Mirovan jî tekez kir ku binpêkirin hîn berdewam in. Yanî li navçeyên Şiyê, li Cindirêsê, li hin gundên ku derdora Efrînê talan û dizî berdewam bû. Te beriya axaftina xwe te got me peywendî bi Efrînê re kiriye eger binpêkirin we belge kiribin piştî ku ev nivîsgeh hatibû vekirin tu ji me re şirove bikî behs bikî. Spas ji kek Can Kurd re. Aniha ana wextê berî ez werim stûdyo min bi Basûdê re şûr kir. Min bi Cindirêsê re şûr kir. Min bi Mabeta re şûr kir. Min bi Bilbilê re şûr kir. Min bi Mîdar Ekbez re şûr kir. Yanî ne ji cîkî tenkê min vê re şûr kir. Ji va merakêjnê gî min bi gê re şûr kir. Bi Xwedê zêdetir bîne û kêm nebîne. Yanî wek mamoste gotî Nesr el Herîrî bi xwe ê çi bike û kanê çi bike. Yanî Nesr el Herîrî bi xwe piştgiriyê va murtezeqe ye. Nesr el Herîrî bi xwe piştê didê wan ge ev talan çê bibe. Nesr el Herîrî wê çi hilkê. Nesr el Herîrî Wek min got eger 1% mîsdaqiya xwe li cem xelkê Efrînê heba, min xelkê Efrînê tune, bi sedan xelkê Efrînê rewşenbîr jî hene, museqef jî hene, muhamî jî hene û her tiştik heye. Ma bila ema deh muhamî bi kêlek xwe xistana kanîbana tiştek bigotin em yanî baweriya miletê Efrînê çê biba kanibin herin li cem wan gilî bikin. Ez bawer im. Kesekê Efrînê neçûye, ti gile nekirî. Ana min jê pirsiyam inu ji ber aha. Ana berî vê bi demekê wedî wexta hepsa li kêlek firnê Zerra yê Efrînê Cebhe Şamiyê ketiyê û tê de cem Ehrar Şerqiyê wana girtine keçin Efrînê. Ê cem Hemza de bû. Cem Hemza de. Temam ew keç nehanîn elesas anîn dadgehê, anîn mehkemê û ew keç na Hemza tek re çûn ketin mehkemê û wergirtin. Ma çi kirin? Niha çarnivîsa wan çi ye? Ne diyar e. Çarnivîsa keskî ne diyar e. Yanî bi sedan hatine girtin ne diyar in yan ana yanî wekî ji xwe re kirine bab meîşê, bab rizq xelkê îxtîtaf dikin rojek du du ya ana bi rêkek din inu wela tu te berê bi PYD re kar kirî yan tu çûye ser hacizkê sekinî yan tu çi bîye Her yek taze hat li wir teslîm bir ê wana Ev tohmet her berdewam e. Her berdewam e bi 1300 lîreyê Tirk wê fîdya xwe bide wê derkeve werê mala xwe. Yani ev her berdewam e. Yê din ana yek hewalakê tu ji vê derê hewalakê bişînê ji mirovê xwe re li Efrînê. 100 dolarî 200 dolarî ew mektebê li Efrînê hatine vekirin perê xelkê din ew jî bi wan re qulin. A pereş filan kesî re hatin herin wî bigirin wî îxtîtaf kin wê pernojê wergirin. Yanî li Efrînê roj bi rojê teng dibe. Xelkê Efrînê bela hatî serî Efrînê bi rastî nehatî serî ti dera. Ji ber qedexeyê were Heleb. Qedexeyê ji Heleb here Efrînê. Qedexeyê ji Efrînê derkeve were vêrê. Qedexeyê ji Efrînê derkeve here Tirkiyê. Yani her astengê di navbera gundan de jî heye. Yani her wekû jê der dibêje ku her cihekî rêbend hene saytere hene. Nêvberê Mobeta û Efrînê 20 kîlometr in, hîn 18 kîlometr in. 18 kîlometr in, heşt haciz seytere lê hene. 18 kîlometr, heşt seytere. Demek her du sê kîlometr seyterok jî heye. Yani her gundek, yani 380 gund ana Efrînê dibên 366 pir mezraa hebî bîne gund. 380 gund. 380 gund yani her gundekî du haciz lê hebin mane tu 700 haciz li Efrînê heye. 700 seytere heye. Yani tengasî pir in. Ana min bilbilê sûr kir yani pir bi zehmetî eger êkê yani îşekî xwe her dermanek ya tiştkî zêde gerek wî nebe ser netê Efrînê. Ji ber rû xwe gî el rêya Efrînê bibe. Were bi Efrînê gîrî û vegere gundê xwe. Yani pir zehmet e ginê girtin. Eger li ser hacizkî nê girtin û vê re şûra nekin û dernekin pera jê wernekin. Yani wedekî rewşkî her xerab e li Efrînê. Belê. Mamosta Can heta kengî rewş dê wiha berdewam be? Yani du sal û nîv derbas dibin li ser rewşa Efrînê û roj bi roj rewş xerabtir dibe. Heta kengî wê wiha rewş berdewam be û çarenivîs wê çi be? Birê min berî her tiştekî wextê ku PYD milet top kiriye aniye Efrîn û piştre gişt di Şehba re derxistin, soz dan milet ku em bi zûkî vedigerin rizgar dikin. Ew sozê xwe bi cih neanîn û heta niha milet li Şehbayê çaverê dike ku kesek were alîkariya van bike vegerin herêma xwe. Encûmenê Nîştimanî Kurdî divê civînê xwe li gelê Îtîlafê rawestînê û ser daxwazekî biskine ye ji wê da nekeve berî gişî vegera milet gund û bajarê xwe li Efrînê. Eger milet ve negere nisbeta Ereba zêdetir dibe ê Turkmana zêdetir dibe û Kurd li mentiqa Efrînê namîne. Boyî vê yekê divê ji derve de xebatekî mezin bê kirin. Ji aliyê meclîsê de Kurdê li Ewropa meselen nimûneyekî ji te re bînim. Îro min bihîst ku biraderek heye însanekî kurdperwer e endamê Encûmenê Nîştimanî Kurdî bî berê yanî serbixwe ye 131 darê wî zêtûnê çûne zêtûn berev kirine dar şikandine malê wî talan kirin û birayê wî jî evukat e birayê wî mafdar e baş e fermo çima hîn gilîkî nakin çima hîn gilîkî li pîşê dadgeha mafên mirov nakin li Ewropa Li vir hene gelek saziyê Kurda hene. Gelek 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 saziyê Kurda li Ewropa hene. Heta niha yekî gilîk nedayî. Dibêjin ê bike bike ê baba bira birader kesekî wek min bi tenê xwe ez ê karibim çi bikim. Ji vê re pere bû evûkata lazim e, çûndin hatinê Brukselê ya Cinêfê ya ku lazim e, xebatek jê re lazim e. Û ti hizbê Kurda li paş vê meselê tune ne heta niha. Yani mixabin ez vê jî dibêjim hemî partiyên Kurda berpirsine di vê rewşê de û divê li Ewropa rêveçûna çêbikin, îhtîcaca çêbikin û. Û û giliya bikin û dokumenta birader çûn sê cara li Cinêfê rûniştin ji Heyet el Emel min ecl Efrîn ji lêkolîn ji nizamçî Cemiyet Yêzdî Sûriya ji va kesina çûn li wê derê rûniştin întacik da wê tiştî piştî wê bi demekî ûno me dê rapora xwe derxist li ser Efrînê û li ser Bakurê Sûriyê. Divê ev xebat neskinê. Û em hêvîdar in ku birayên me, xwişkên me li Başûrê Kurdistanê li ser vê mijarê gelek bi xurtanî biskinin wek Kerkûkê, wek Şengalê. Yanî divê em ferqê nekin navbera Efrîn, Şengal û Kerkûk. Divê evana bên rizgarkirin wek em dixwazin çawa Serê Kaniyê û û Girê Spî bên rizgarkirin. Eger rizgar nebin wicûda miletê me li wir namînê Wek çawa em niha dibêjin Kurdistan li Hemra hebû, em ê rûkê bêjin Efrîna Kurdistan û Barzanî hebû. Belê. Zêdetirî bêjin nikarim tiştekî bêjim. Gelek spas. Mamoste Ednan heman pirs ez ê arasteyê te jî bikim. Divê çi were kirin ji bo dîtina çareseriyekê ji Efrînê re? Walla mamoste divê berî giştkî wek Meclis Wetanî nûnertiya miletê Kurd dike li îtîlaf. Ewana kanibin û wek kutlak serbixwe li îtîlaf in. Dibê dexteke li îtîlaf bikin ji wa eqliye xwe yê şovînî dakevin. Yanî ev çûndina Nesir el Herîrî û Efrînê demek tê wê hîn di di wa eqliya xwe yê şofînî de ne. Dibê çareserkê bikin bi bi îtîlaf re û dibê xelkê me Efrînê bi silametî vegerê ser cih û warê xwe. Her wiha xelkê Serê Kaniyê, xelkê Tirbespiyê hemî vegerin bi aştiyane Girê Spî vegerin ser cih û warê xwe bi aştiyane bi bê tade dibê di vê warî de ev kanibe yanî ev partiyê me Kurdî çi di meclîsê de û li dervayî meclîsê lê bi taybetî ez dixim üstü meclîsê ji ber ewana rûniştinê wana bi îtîlaf re hene ewana kanibin zextekê li îtîlafê bikin Ewana kanibin wek bergeh bi dest xwe bînin yanî ev teqrîra Umem Mutehîdê derketî ê hiqûqil însan dewçarî mihê neha yanî tiştek rind. Belgeyek baş bû ew. Baş bî, zor baş bî, zor rind bî. Îspat kir Efrîn Kurdistaniyê, îspat kir jê mafê mirova bin pêk dibe yanî kanibê yanî bike mesne bi dest xwe de û her wiha xelkê me li Ewropa çi Efrînî bîye çi Serêkaniyê bîye hemî kanibin bi hevdira kar bikin dengê vê miletî dengê êşa Efrînê bigînin xelkê eger dextik lê nê çêkirin û û dîsa ez dibêm bi taybet Meclis Wetanî kanibê dextikê lê îtîlaf bike ji wê eqliya xwe şovînî vegere ji ber ew zîhniyeta heta ev zîhniyeta di serê Nesr el Herîrî de ye û her wiha di îtîlaf de ye tu xelk venagere Efrîn û ne kanê vegere û ne wê kanibê vegere û ne Meclis Wetanî wê kanibê xizmetkî ji miletê Kurd re bike. Gelek spas. Kar ê Meclis Wetanî. Gelek spas birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li vê derê li Sîdû me re amade bû. Her wiha di rêya Skypeê mamoste Can Kurd nivîskar rojnamevan gelek spas ji bo beşdarbûna we hemûyan.